Belê hijan li ser belavbûna cûrên nû û nifşê nû yê vîrusê koronayê li Bakurê Kurdistanê ku gihiştiye çend gundan, kesek tûj bûye dibêjîtin têkelî hîç kesekê biyanî nebûme, serdana dervey welat jî nekiriye. Her çende pêştir Wezîrê Tendirustiya Tirkiyê gotibû ev cûreyê nû yê vîrusê li Tirkiyê hatiye tomarkirin lê amaje bi hejmara wan kesan nekir yên ku tûj bûne. Maher Yüksel ji Diyarbekirê werdigirim. Maher bizanim li qada giştî bi taybet ya tendirustiya Tirkiyê li ser vê vîrusî ku derbasî Bakurê Kurdistanê jî bûye hin gundan çi dibêjin? Dibe ew helmeta anha hatiye destpêkirin ya lêdana vaksînê Çînî bandûr li ser vê vîrusê nû jî hebe nifşê nû hebe? Mumkin e? Baş ez dixwazim Maher Yüksel li ser vê vê mijarê werbigirim ku heta niha bi giştî li Tirkiye Bakurê Kurdistanê milyonek û 200 kesan vaksînê Çînî wergirtiye di nava 10 rojan da ku ev helmete hatiye destpêkirin. Lê niha bi taybetî li Bakurê Kurdistanê behsa tûjbûna hin kesan bi nifşê nû yê vîrusê koronayê tê kirin. Bi taybet kesek ji wan Li Lîceya Diyarbekirê çûye gundan, bi taybetî gundên Dêrsimê, Diyarbekirê. Wan deran dibêjin xelk tûşî vîrusê koronayê bûye yê cûrê nû helbet. Mahir li ser vê mijarê werdigirim. Eger tu amade bî Mahir zanyariyan bide bizanim herî dawî çend kes li Bakurê Kurdistanê tûşî vî nifşê nû yê vîrusê koronayê bûne. Dibe bandora vaksînê Çînî li ser vî nifşê nû hebe? Weke vaksînên dî yê Elmanî Amerîkî? Weke dibêjin helbet. Li Diyarbekirê vîrusa koronayê ya nû hatiye dîtin li du navçeyên Diyarbekirê vîrusa koronayê ya nû hatiye tespîtkirin. Li navçeya Çinarê û li navçeya Licê çar roj berê piştî pişkinînan, piştî testan hat dîtin ku vîrusa koronayê ku rastî mutasyonê hatiye li Diyarbekirê jî hatiye dîtin. Li Çinarê, li taxekiya Çinarê welatiyek û hevjîna wî tûşî vîrusa koronayê ya nû bûne û ew tax jî hatiye karantînakirin ji bo 14 rojan hat zanîn ku ew kesên ku tûşî vîrusa koronayê ya nû bûne hefteyek berê ji Stenbolê hatine dibe ku ji Stenbolê ev vîrus bi xwe re anibin lê agahiya balkêş Ji Licê hat navçeya Licê ya Diyarbekirê li gundê Tilê. Beriya weşanê jî em bi muxtarê gund re axivîn. Amaje kir ku li wî gundî jî sê kes tûşî vîrusa koronayê bûne. Welatiyek 62 salî, hevjîna wî û keça wî niha di bin çavdêriyê de ne, di karantînayê de ne. Li gund in rewşa we ya giştî jî baş e. Lê hat amaje kirin ku heta niha bi ti kesî re neketine têkiliyê yanî ne ji derveyî welat hatine ne jî ji Stenbolê hatine ne jî ji bajareke din hatine û bi ti kesî re jî neketine têkiliyê lê tûşî vîrusa koronayê ya nû hatine vîrusa koronayê ya rastî mutasyonê hatî hatine wek ku tê zanîn yekê vê mehê cara yekem ev vîrus li Tirkiyeyê hatibû dîtin ji 15 kesên ku Îngiltereyê hatine Tirkiyeyê ev vîrus belav bibû. Paşê jî ew 15 kes hatibûn karantîna kirin. Niha jî em dibînin ku li Diyarbekirê jî ev vîrusa nû hatiye dîtin li gundê Tilê ya Liceya Diyarbekirê Sê kes tûşî vê vîrusa koronayê bûne. Li gund kêm zêde sed mal hene, her sed mal jî niha bin karantînayê de ne û kêm zêde jimarî serjimêriya gund jî hezar kes in û hemû niha di bin çavdêriyê de ne. Lê rewşa we ya giştî jî baş e. Heta niha derbarê rewşa nexweşên Çinarê û yên Liceyê de agahiyeke neyînî rû nedaye û bijîşk jî dibêjin jixwe ev vîrusa koronayê ya nû gorî vîrusa ewil ne kujendetir e ne xetertir e tenê ferqa wê ew e ku bi awayeke leztir zûtir belav dibe mirov hêsantir tûşî vê vîrusa koronayê ya nû dibin. Baş. Ev agahî demek wisa de hat ku li Diyarbekirê rewşa vîrusa koronayê hatibû asteke gelek baş. Beriya sê mehan rojane 850 kes tûşî vîrusa koronayê dibûn niha ev jimar ketiye 100 kesî û her ku diçe jî li Diyarbekirê rewşa vîrusa koronayê baştir dibe. Lê vê agahiyê hinekî metirsî di nava. civakê de derxist holê û Parêzgeriya Diyarbekirê jî dibêje bila ev agahî xelkê zêde tişî metirsiyê neke lê bila rewşa heyî ya baş jî zêde xelkê rihet jî neke bila xelk standina bergiriyan de jî berdewam bin. Di bültenên pêşiya me de em agahiyên zêdetir bîn ser ekranê Kurdistan 24. Mahir Yüksel ji Diyarbekir.